Yanî ji bo proja me, projeya Rêveberiya Xweser tişkî ne nû ye. Yanî di esas projeya Rêveberiya Xweser wek perçeyek ji Sûriye tê naskirin û li rex ala Rêveberiya Xweser ala Sûrî tê dayîn û ev jî hatiye zelalkirin hem di projeya Rêveberiya Xweser hem di hevpeymana deriyê yekê madeya 80 xweş hatiye zelalkirin li vê dibêjin yanî li rex ala Rêveberiya Xweser ala Sûriye jî tê dayîn. Ez bawer im ji destpêka şoreşa ku Sûrî dest pê kir jî yanî her kes ev al bilind kir yanî û wek me got ev projeya me bû. Meselen di civîna berfireh de tê bîra me a Meclisa Berfireh a Hêzên Parastina Gel YPG yanî li rex ala YPG ala Sûriye yanî wek serxwebûn wek ala em bêjin şoreşê ala ku Cumhuriyeta Sûrî Komara Sûrî di 1932 de ev al hatiye. Ji bo jî yanî hem em bêjin wek projeya me wek statuya me wek felseya me wek çawa ku em parçeyek in Sûrî ev tê erêkirin. Yanî hinek propaganda jî dikin li beramberî Rêveberiya Xweser dixwazin fitneya li beramberî bêjin herêmê ev herêm ne beşek ji Sûrî ji bo jî ev tiştana tê çêkirin.